Ciwan xelka Duhokê ye. Kesek trans e, hest û hebûna wê bi temamî jinane ye. Lê ew di bedena mêrekî de hatiye dinê. Ev yek jî bûye sedem ku jiyana ciwanê di nava dojeh û îşkenceyê de derbas bibe. Ya ku hatiye serê ciwanê nehatiye serê guran jî. Hemû gef û îşkence li aliyekî, birayên wê ew bi saxî bin ax kirine û 25 saetan ew di gorekê de maye. Ciwan wiha behsa rizgarbûna xwe dike. Dest û lingê min ji paş ve girêdan. Ez kirim nav çalekê û ax bi ser min de kirin. Kevirên mezin danîn ser sîngê min. Ez şev û rojekê wiha mam. Dayika min dizanî ku ez wiha kirime. Hat û ew çal dît. Çawa çav bi çalê kir, ji xwe ve çû û ket. Ez derxistim. Lê mehekê min nekarî li ser xwe bisekinim. Dilê min negirt ez biçim nexweşxaneyê jî min nedixwest ku polîs birayê min bigirin. Ez hepsî bûm di mala xwe de. Ez kiç im, ne kur im. Ciwana ku niha 28 salî ye di 9 saliya xwe de hest pê dike ku ew ne kur lê keç e. Îşkence û tehdaya birayan jî wê rojê dest pê dike. Dixwazin pêsîrên wê bi kêrê jê bikin û salek û 6 mehan di malê de hepis dikin. Ew bi darê zorê diçe dibistana kuran, di kontrolên asayîşê de biçûkatê lê tê kirin û tenê dayik û xwişkên wê ciwanê didin cihê însanan. Ez hest dikim ku niha rizgar bûme. Ez ê hêdî hêdî bigihîjim armanca xwe lê ez gelekî bêriya dayika xwe dikim. Min pir nexweşî û êşkence dît. Lê ez carna ji xwe re dibêjim xwezî ez nehatima û min her dayika xwe bidîta. Bi gotina ciwanê li Kurdistanê gelek kesên weke wê hene û her ew di heman rewşê de dijîn. Ew bi xwe bi alîkariyê hezkiriyê xwe ji wê dojehê rizgar bûye û li cihekî ewletir li benda çûyîna xwe ya Ewropa ye. Komeleya LGBTI ya Stenbolê jî bi rêya Rûdawê deriyên xwe ji ciwanê re vekirin û bo hemû pêdivî û alîkariyan amadebûna xwe diyar kirin. Gerçekten üzüldüm ama Min ew nas kir û ez gelekî xemgîn im ji çîroka wê. Lê ew mînak ne tiştekî xerîb e ji bo me. Ez kêfxweş im ku ji wê dojehê xilas bûye. Min mêvanxaneyek heye û gelek kesên trans lê dimînin. Di nava wan de gelek penaber jî hene. Bo ciwanê ya ku ji destê me bê em ê bikin. Ez ê niha bi saziyên Enqere jî paxivim û em ê hewl bidin bişîne Ewropa. Ciwan çar meh in ku li Stenbolê ye û piştî wergirtina raporeke tenduristiyê ew ê di bin kontrola Neteweyên Yekgirtî de biçe Ewropa. Li wir neştergeriya xwe bike û ji gewdeyê mêraniyê jî rizgar bibe. Tenê daxwazek wê heye ku bi saya Rûdawê bigihîne dayika xwe. Dayê, meraqa min neke. Ji te pir hez dikim û weke ku bêriya avê bikim, bêriya te dikim. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.